Dunya xweşka min bû. Ahmed zavê min. 17 sal 17 sal û nîv zewicî bû. Yanî wer lêxistin wer duwamiye bû. Wer duwamiye bû. Yanî zînyetek wa zînyetek wa köle sistemî. Qadın köle. Qadın köle. Yanî qadın cariye. Yanî peya duwamî îrada peya ja pîreka bilindtir bû. 17 sala wer lêxist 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 mîca me ji xwe xur digot me digot kî dest berde. Ewlî çêle tune bû digot navê berdanê bavo min nexe. Ez naxwazim navê navê berdanê li cem me pîs e. Û pê re çêle çêbû ku ku bavo destê min çêla nabe heft tene çêlê wê hebû. 17 sala wer dewam kir. Me dî nedî pêr çare nabe. Me jar me rew çer kir. Me got ana seba xwe xwe me çer bike me îdare bike. 17 sala wer lêxist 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 giha giha îro. A îro jî rabû hatin Mala me min rew ban birê wê kir, ban birê xwe kir, min ban xwa xwe kir, min ban dinya kir, ban zavê xwe kir. Xwedê dinya hat, me rabû saet saet heşt bû, heşt nîv bû, me rabû nan danî. Me gişa tev nan xwar û me çaya xwe vexwar. Xwedê saet nîzîkiya new new nîva hat, deha bû. Min dî Ahmed qeda qeda xwe bi qeda xwe bi birayê min Cebraîl da. Got got tu ji pîreka wî re got got tu peyê te wa dixwîni got nabê rutmenê pîrek deyî got tu tew pê naqehere. Wele bûka min got got pê bawer im got naqehere. Îja doşî xanima min bû got peyê te we li li dewala digere got tu tew peyê te te naxapîne got tu naqehere. Pîreka min got wele ez pê bawer im. Min dî xwe min wexta wakîno got got wî wakîno got xwe min got zeman tu dizewicî qîra te kirî got ez ê jî Got tu dizewicî got ez ê jî bizewicim. Got ez ê jî bizewicim. Wexta wa got min cayê nerê Ahmed teqiya. Ahmed ben qetan teqiya. Got te çawa bizewicî? Tu kî tu bizewicî? Û min dî pelekî ser çavê xwe min. Pelekî ser çavê xwe rabû ser xwe min got. Got çer bikim got ku hundirê mala min xwe min xê. Got tu qeherîm. Û min dî rabû ser xwe got dunya got ez kerim malê hîviya min ji Xwedê qemyon li te biqelbi tir li te biqelbi tu perçe perçeyê bi wersele werseleyê bi. Min got Ahmed îcab nake hûn nifira li hev bike îcab nake. Wexta eger ara we tune bi huzura we tune hûn ji hev hez nake qîmet orta we tune bi hev du ber tu li mala xwe û li mala xwe min got mala min li xwe min e. Çar tebeqê min e du tebeqê di zêde bikim bira ma xwe min li mala min bi. Û tu derî oxira te xêrê. Xwe min got na ya got tu olay pir zêde tu mezin dike ya got ez zana herim pêş şora bikim got zê derbas kim. Min tim çi got wê got zê derbas kim. Min got tu min dî nedî fehm nake. Min ji hecîr got hecî jê got qîza min baqil bin qîza min qîmetê bidin hev gurra hev bikin. Xwedê tu nabîne Ahmed wexta derdikeve pêşiya qêpî wexta saet daha ji mala min diqeti şûnde ji ber qêpî dibê dibê kerê dunya tu were malê heger ez te nekujim me ne Ahmedim. Li ber devê qêpî dibê. Pîreka min jî xanima min pê dihesi naxwaz ji mir bê. Çimkî ew ji mir bê ji zane xerabiyê çêbi, zane şerê çêbi, na ji mir nabêje. Saet daha de diherim malê, mala wan herem mala wan de 200 metre 300 metreyî. Qey bînayê fren nabe, tê jal vê derê cem markete keleka me, jêr bê cam market, baqelî. Tê qolî bandi dikere. Tê qolî bandi dikere, ma hundirê malê doşt bînayê fren nabe, ja telefonî Telefonî xanima min dike dibê bira dunya wer. Dibê tamam saet ya saet derdorê yanza bû. Dê bira dunya wer û pênc deqe car nekewrdê car telefonî xanima dikim ma bê dunya kuma ja xwa min dibê dibê mala ecele meke saet va pênc deqey tu li min geriya li ka em çêla tok û çar tane çêlê çûçûk em tok em bînin. Wer hasilî çêla tok dike xwa min a biçûk û birayê min ê biçûk erebê dibin mala wan berdide xwa min dibê xwa min a biçûk dibê dibê abla Eger tu zanibe ew ê li te xê ez bimînim, îşev cem te bînim. Dibê na ya tu weke dundar dike. Tu pir zêde mezin dike. Ez ê pêr şorak me wê xelas dibim. Dibê tamam ê xwa min dibê kî dibê ji xwa min a biçûk dibê bê til bisekine li mêja xwe bikim. Bi çêla çûçûk bire li mêja xwe bikim dayê tu here. Li mêja xwe dike dibê xwa min tamam dikane here. Xwa min wexta der xwe bera jêr din li merdiwanê disekine zani çimkî ne merî ne însan e. Zani çerreyî. Hîn bi xwe bera merdivênê dide hinkî îşê deqekê disekine di nerî qircirî çêdibe. Deng çêdibe wek gupînî çêdibe. Xwa min dibê xwedê çavê li xwa min dixe û di di nav deqekê de deng diqede. Xwa min dibê wezan wayê berde şora kirî wala olay qapat bî yanî mezin nebî. Tu nabînî di wê hingê de devê wê destê wê nigê ban dike wer dike deng dernake. Tiştê nebûyî dike yanî devê wê destê nigê ban dike wer dike deng deng dernake. Yoksa dev û destê nigê ban nekire xwa min zeta ser nerdiwanê bû. Ew ê li qapî xistan xwe li qapî xista birayê min li jêr bûn. Nedîşt wa bibe. Û bi qapî ve dike qîz qîza wî Fatoş dibê ha ho te diya min kuşt. Dibê qîza min megrî megrî. Megrî zata min ji kuştandinê min diya te xist. Zata min diya te kuşt. Megrî dibê hêsê xwe seba diya xwe nebarî. Min kuşt zata dibê. Û xwe berajêr dike here. Wexta ke here û. Xwarziya min jî pencera vedike ba me dike. Ara me mala me wan 200 metre ba me dike. Dineri xwarziya me ba me dike îja ka û here û vedigere. Vedigere ji qîza xwe dibê dibê kî Fatoş kam alî min bike em diya te re em balkonê bal qatê tu dayên babê erdê em ê bê balkonê de ketî miriyê. Bira kes fehm neke û keçik tew wexta wa ge qîzayê tew dîn dibe. Dibê çawa ez ê wa bikim. Û cîranê wan pê dihese, cîranê wan çer tê jor, cîran çavê cîran lê dikeve û ew jî xwe min davê ser milê xwe û dixe erebê û dibixestê. Dibixestê ji doktora dibê min sîlek lê xistî ketiye erdê. Û telefonî me dikin. Em derê wê derê got me sîlek lê xistî. Doktora got tu derewa dike. Got vay laşê wê got 11 ciya te reş kirî. 11 ciya got te reş kirî. Sê beyin qanamasiyê wê hêla rastê di du hêla çepê yek got te milê wê şikandî got te sînga wê du hesî şikandî. Got viya neyşê sîlekê yê. Got tu derewa dike. Al wê derê tutana girtin, darb raporê girtin. Em hat me got kincê xwe de giş kir xwar zî mena ji me got wele got ne wereyî. Me got çerê got bê sîlek got derewa dike. Me got çawa? Got aş te re telefon. Me telefonê sêr kir bavo devê wê destê wê nigê wê ki band kirî û li raşê wê li erdê yî û perîşan kirî. Me telefonî ja me polîsa kir û me got were încelemê û înceleme hatin û qil örnegî û dibê Owal şeklindekî band çixart miştir yanî wek bazina band ji desta derxistî neqetandî. Devê wê gerandî heya band wexta bandê ji devê wê derdixe va band perçeyê bandê li ser dirana yî. Bandê parçeyê li ser diranê wê yî li xestê jî hîn li serê heyanî me fotrafê wê jî me kişand. Me heya xistî dosya savcilixê jî ana di dosyê de jî fotraf wê kişand ana fotraf ê band hîn li ser lêva eva diranê pê zeliqî qey ranebûye. Wa banda ji me fotrafê kişandî ana me sunmişî mehkemê jî kiriye. Ana mehkemê de yî. Tem pê hesiya got tişkî wa kîno tune yî riya duda. Got wexta dunya di xestê de bû. Got yanî ne bi sîlekê xwarzê min got me got got pir lê xistiye. Min rabû telefonî polîsa kir min got wer încelemê. Wer înce bike. Încelemê min got Min got kî min got vay band li erdê yê band li erdê yê destê wê devê wê nigê wê vîdeoyê got te vîdeo got te vîdeo ji min şandî xelas got bes got îcab nake încelemî bikim min got çawa tu ji min vê kelîmê dike sibe du sibe belkî tu ji min bê wa banda te dayê vira wa pora te pê bizeliqandî wa xwîna te dayê vira heşa wa wî wa mîza te dayê wê derê belkî tu vê kelîmê sibe ji min bikî çi çima tu lê na min kir nekir min dî nedî bi min fehm ez pê fehmkirin nadim yani ser wê qapa dike. Min got kî wexta heger tu nê încelemê ez yana telefonî medya organlarî dikim bi tunê medya gişa pê dihesînim ez ê te li vê derê gerek li vê derê ez we gişa bi hesandin bidim. Wir a emniyeta wêran şerê gişî. Wexta min wa got min telefon qapat kir emniyet amîrî di na heme di nav deqekê li min geriya. Got ez filan filan emniyet amîrî min got cî li ku ye heme nedişînim încelemê. Ew xwedî wexta min wa got şûnde rabû emniyet amîrî ew tev hatin. Hatin ev hatin încelemê kirin. Em jî gil Urfayê bû, haja me tişkî tune bû. Xwedê viya duruş erê duruşma dawî îro em viya bibêje. Îro mehkeme, îro ceza. Ji bo çi? Ji bo carek de tiştekî wekî nabe. Eger îro viya eger nerm bihesibînin, eger nerm qapat bike, ser olayê qapat bibe, îro tu li li Googleê lê lê dixi dunya a çiqasî a saylî, dunya a a çendayî. Eger viya cezayê xwe negire, Cezayê xwe negire, sibe êdiyê ji wa bike, êdiyê ji wa bike, êdiyê ji wa bike. Û li pê li berî dinya jî va tista pir çêbûyî û li pê dinya jî tu sêr kir li pê dinya jî çêbûyî. Heger va şîdeta va jêr dibê bi tirkî dibê erkek şîdeti bi şîdeta zilamê yanî lêxistina zilam. Heger viya li ser wê qapat nebe, heger îro ceza xwe negire, dewlet li ser nesekine, em bi xwe li ser ne tam li ser nesekine qapat bûbû. Kan her hawî qapat bike. Min got wellahî hûn her hawî qapat ez jî bi xwedayê xwe bawer me leka hûn kan qapat min kan qapat. Eger viya îro li ser wê qapat bibe û eger nekeve hefsê eger çi çi çîk bibe nebise Xwedê sibe yeka dibe, du sibe yeka dibe, sê sibe yeka dibe. Yanî dewama wê pir û pir bibe. Benga min edalet ciyê xwe bibîne. Keçika min terefê zilamê wê de qetl kir û bi îskence qetl kir. Dest û nigê wê û devê wê girê da û bi hilkişiya ser serê wê û beyîn qanemasê mir û ana mehkema me dewam dike û ez dixwazim cezayê xwe bibîne û hinek ev qîzê wekî di mîna qîzê min di vê olayê de û di vê olaya min nebîne. Kezeba min şewitî û bira kezebê hinekê di neşewite û ez sade xwestina min viyayî. Ez dixwazim cezayê wî terefê dewletê de cezayê wî bidêyî û hinek dinê mîna dinya neyên kuştin û suçsuz sebesiz û kêfî memele û bira neyê kuştin.